Rojnamevan Mecîd Mihemed gelek spas bo beşdarîbûna te bernama me. Kekê Mecîd di derbarî rewşa herêmên Kurdî li Sûriye got di navbera Serokê Amerîka Donald Trump û Tirkiye de em bêjin wek lihevhatinekê hat ji bo dirustkirina devereke ewleh Belê piştî ku Tirkiye gefên bi tundî li ser Kurdên Sûriye kiribû, gotibû ez ê derbasî deverên Kurdî bibim û şerekî dijwar li dijî hêzên Kurdî bikim û wan ji wê de rakim, yanî li gor gotina Serokê Tirkiye. Tu çawa dibînî ev gava nuh ji aliyê Amerîka ve ku Serokê Amerîka Donald Trump bi vî awayî nirîna xwe, helwesta xwe guhert û got lazim bi eşkere got lazim em Kurda biparêzînin di hundirê Sûriyê de. Dem baş. Bi rastî heta niha yanî ti ti yanî ti nûçe yanî ya plana a Amerîkî li ser vê devera ewle li bakurî Sûriyê yanî diyar nebûye û nehatî ragihandin bi çi şeklî wê ev devera hanê ava bibe, bi çi hêzî, bi alîkariya kîjan hêzan wê ev devera hanê bi cî bibe li bakurî Sûriyê. Yanî li gor Wek te jî got yanî li gor ragihandinê ê gitên ji ji Washington yanî hemî yan tesrîhê ê gi ji rêveberên siyaseta derve Emrîkî yan jî îdara Emrîkî bi xwe terkîz dikin yanî li ser mesela parastina hêzên Kurdî yên ku derbarî DAIŞ'ê şer kirin bi koalîsyona navdewletî li Sûrî tevahiya Sûrî. Û ew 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 hêzên Kurdî yanî bi navê Qesedê tê nasîn yanî ew in Yekîniyên Parastina Gel di nav wan de ne. Ji roja nozdehê meha çûnî di dema gi Trump biryara xwe derxist ser vekişandina serbazên Amerîkî ji Sûrî û vegerandina wî li ser wê vekişandina hanê piştre piştî gi tedexul çêbûn ji Wezareta Berevanî yan jî ji kesên partî ên cumhurî ê di hundirê Kongresa Amerîkî de Dîsa tekez kir ser nuqtake yanî ser xaleke sereke ew e ku parastina hêzên Kurdî bê kirin û me dît jîn yanî yanî Trump ji Tirkiyê re got ku ez ê bi warekî ekonomîkî te biroxînim eger tu bi aliyê hêzên Kurdî ve herî yan tu êrîşekî li ser hêzên Kurdî li Bakurî Sûrî bi cî bînî. Ev tê wateya wê ku Ti ti mentiq tune yê ku em îro girêdin avakirina vê devera ewleh li bakurê Sûrî bi alîkariya artêşa Tirkî be. Ez bawer im yanî plana Emrîkî ne bi vî awayî yî. Ez bawer im ku ev tesrîhatê Erdogan yê vê dawiyê ê li ser vê devera hanê diaxive ew e ya ji bo meseleyên girêdayî yên hundirê Tirkî di meseleyên hilbijartinên nû ê Adarê di li Tirkî nêzîk in. Yanî ew jî dixwaze weke Yanî serketineke siyasî ji xwe peyda bike di hundirê hundirê Tirkî de. Yanî li gor Pompeo û li gor Bolton û li gor Trump jî bi xwe li ser Twitterê xwe diyar dike ku ino êrîş li ser hêzên Kurdî xeteke sor e ji be li cem rêveberiya Amerîkî. Nakeve nakeve mentiq de ku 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 rabe Trump û rêveberiya Amerîkî Devereke ewleh li bakurî Sûrî ava bike bi alîkariya artêşa Tirkî yanî derbaskirina artêşa Tirkî ew ê yanî êrîş li ser hêzên Kurdî. Ez bawer nakim ku ev sînaryo hebî yanî. Baş e ji aliyê din ê Rûsya bi xwe jî niha Rûsya jî weke lîstekvanekî serekî di rewşa Sûriye de Rûsya gotibû em qebûl nakin Lavrov bi xwe jî îro sibeha Gotibû divê ku ev deverana têkevin jêrî destê rejîma Sûriye û ew xwediyê mafê serekî ye ku ev deverana kontrol bikin, qebûl nakin ku ti deverên ewleh çêbibe û divê ku Kurd jî berê xwe bidin Şamê û bi em bêjin bi awayekî eşkere hevpeyvînan yan jî dîtinan bi rejîma Sûriye re çêbikin bi awayekî eşkere da ku karibin rewşa xwe çareser bikin. Ew tê çi wateyê Rûsya Li dijî em bêjin heger ne li dijî wê bi jî qebûl nake ne bi dilê wê ku deverek ava ewleh bê avakirin li wê deverê. Belê rast yanî Rûsya îro rola mezin ya piştî Emerîka li hundirê Sûrî rola Rûsî û Rûs ti carî nahêle ne ji Îranê û ne ji Tirkî vê ku rola wan firetir bibe di bakurî Sûrî de bi taybet yanî rola wan li ser a Tirkî li gor plana Rûsî ew girêdayî bi mesela Idlibê û mesela Helebê Hin deverên Helebê di bin kontrola artêşa Tirkî de ye. Rûsya tu carî qebûl nake ku ev artêşa Tirkî bêtir deverên din, herêmên din li Bakurê Sûrî têxe bin kontrola xwe de. Ji bo vê yekê yanî yanî ji aliyê Rêveberiya Xweser û ji aliyê Meclisa yanî wek bê HSD û MSD ji aliyê wan jî ev mesele diyar e. Yanî di di rê tenê li pêşiya wan hebûn heta ana bi wan herdûriya jî pêk dikin yanî pê dirin. Yek ji wan ya geftegoyê li gel Şamê tê kirin ana yanî û ya di dwa jî ew jî yanî ew ev hêzên Kurdî hîn li benda helwesta Emrîkî ku bêtir diyar bibe hîn planê Emrîkî diyar nebûnin. Ev girê tenê pêşiya wan e riya girêdayî bi helwesta Emrîkî û ya din jî a Şamê. Rûsya jî îro dîsa tekez kir li ser zimanê Lavrov gotî em qet em qet qebûl nakin gi Tirk derbas bin Bakurî Sûriyê. Û divê ev deverana têkeve bin kontrola rejîma Esed de, bes li ser bengehna, bes li ser rêkeftin, piştî rêkeftinekê rê di neqaba Şamê de û di neqaba Rêveberiya Xweser de yan jî bi HSD jî. Û ba ez dixwazim vê dekê bêjim ku hin pelin di destê HSD de henin û di destê MSD hin pelin siyasî di vê meseleyê geftegoya de peyda dibin, ew jî dixin bin xidmeta van van geftegoyan de girêdayî bi helwesta Emrîkî çunkî beriya du roja dîsa te dî me ew texrîda Trump twîta wî li ser hesabê xwe dibêje inu em ê Tirkî tune bikin bi aliyê biwarê ekonomikî eger êrîşî van van hêzan bikin. Wê çaxê beriya du heftiya dema geftego dest pê kirin li Şamê Helwesta rejîmê gelkî tûj bû ji aliyê kurdî ve, ji aliyê hêza kurdî ve, digot vê dever gişteke bin kontrola min de. Diho meselen yanî nûnerekî ji yanî Wezareta Derve yê Sûrî ji vê helwesta hanê daket yanî piştî vegeriya digot ino divê em van geftegoyana firetir bikin, divên em asta wan bilindtir bikin, divên yanî danûstendin li ser gelek xala bê kirin bi rihekî Din yanî bi rihekî nebûyî rihê ê berê ê gi nîzam xwe li ser ferz dikir li ser kurdan û rêveberî jî mewqifê wê yanî helwesta wê îro meselen mewqifekî xurt e yanî ji ber beriya du roja jî xanim Îlham Ehmed behs kir ku ev ev geftegoyên li gel Şamê têk çûn têk çûn ji ber gêrêcî hîn israr dike li ser yanî nûvegere wek berê wek berî 2011 li deverê û ev tiştaya necê. Ne cê qebûlkirinê yê ne ji aliyê Rêveberiya Xweser de û ne jî ji aliyê koalîsyonê û hin dewletên Ewropî ên piştgiriya projeya hêzên Kurdî li Bakurî Sûrî dikin wek Ferensa, wek Elmanya û hin û yanî heta derecakê jî Brîtanya helwesta wê jî hatî guhertin ji Belê. Ji aliyekî din ê sînaryokeyê piştî Wezîrê Derve yê Amerîka serdana çend welatên Erebî kir. Dibêjin ku guman heye ku Amerîka piştî ku ji Sûrî derkeve hêzek erebî ji Siûdiya Erebistan û Misir û çend welatên din derbasî wê deverê bike da ku karibin wê deverê kontrol bikin û karibin wê deverê biparêzin da rê nedin Tirkiye û hêza Tirkî derbasî Bakurî Sûriye bibe. Ev jî ciyekî metirsînê ye ji bo Kurda rastî Kurd ji vî awî ditirsin. Tu çawa dibîni? Yanî beriya çend meha dîsa jî me ragihandin yanî ev hin malperên kurdî jî û ên erebî jî ragihandin ku hin serbazên erebî hatin Bakurê Sûrî li gel Qesedê rûniştin ji bo rêkeftinekê ji bo aliyê li ser meseleya a ev artêşa a a sînorî a Amerîka dixwest di hundirê koalîsyonê ava bike û tedrîb bike. Hejmara 30,000 esker beriya çend meha bû, zêdî şeş meha jî ev ştegalî derket, bes negiya serî. Berî du roja jî nizam berî sê roja serokê yanî Wezareta Dervî a Ferensî dîsa tekez kir ser mesela ku ino Ferensa, artêşa Ferensî ti carî ji Tirkî, ji Sûrî, ji Bakurî Sûrî ve nakişê, wê bimîne beşek ji koalîsyonê li hundirê Sûrî wê û dîsa tekez kir li ser ino alîkariyên êgê koalîsyon bide Qesedê wê berdewam bike. Di texmîna min de yanî hêzeke erebî ji Siûdî bin ya Îmaratî bin derbas bin deverê zehmet e ji ber yanî ne Siûdî û ne Îmaratî karib ne ne li gorî barê yanî şerekên ya li hemberî Tirkî ya li hemberî Rûsya. Baweriya min de roleke Ewropî li ser erdê wê hebe yanî ji aliyê Frensa de, ji aliyê Elmanya de, ji hin dever hin dewletên din ê koalîsyonê. Ê amade nin îro li ser erdê. Ez bawer im ge ewana ji aliyê leşkerî wê eskerê xwe bihêlin li bakurî Sûriyê. Ji aliyê erebî roleke ekonomikî wê hebî yanî ji mesela temwîla vê mana hanê piştî tedî xuyayî ku Trump dibêje muşkîla Trump ya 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 sereke ew e ku dibê ez ez nikarim ez pera bidim li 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 Rojhilata Navîn û dewletên têr û yanî li wê dekê manin bendî me nin û li me dinerin bêgê qelenê vê rola Amerîkî li deverê bidin yanî. Fe wê Ewropî ez bawer im roleke leşkerî wê li deverê bilîzin û li pişt wan jî perên Xelîc yanî yanî mirov wadih bi yanî. Wê Xelîc alî jî alî di wê dema vê vê van leşkera hanê bikin van operasyonê êg koalisyon piştî vekişandina Amerîkî wê wê bidin û ez bawer im dîsa jî Amerîkî yanî rêveberiya Amerîkî jî dîsa tekez kir ku ew derbeyên êg bi aliyê ê ezmanî êg koalisyon berî berî eskerên berî serbazên Amerîkî derbas bi Sûrî wê berdewam bin yanî heta piştî vekişandinê yanî. Fe ez bawer im wê rewş bi vî alî dirê wê ti rol ji Tirkar texmîna min di ez bêm ti rol ji Tirkar wê tune bi û ti rol jî ji aliyê Rûsav jî wê tune bi bes eveya nayê wata ku ku rêveberî geftegoyên xwe li gel Şamê bisekinîne li gel Rûsya bisekinîne gerek her du plan bi bi hev re bimeşin heta ki ev meselana giş ji hev diyar bibin û xuyanê bike bê ka pêşeroja Bakurê Sûriyê di rih xwî de ye. Belê. Rojnamevan Mecîd Mihemed gelek spas bo beşdarîbûna te. Her şad bi, bimînit xêr xweşiyê de. Spas, spas.